Eyda Xidir Nebî ye, roja bext miraza ye. Qîz xort bigirin govendê, ev eyda me êzdiya ye. Eyda Xidir Nebî ye, roja bext miraza ye. Qîz xort bigirin govendê, ev eyda me Kurda ye. Her sal ma sivatê, eyda Xidir Nebî tê. Ew mêrê miraz bexş, tev xatîne gelek nexş. Şiklê alîka dîwêr, dikişînin pê darwêr. Arê xwe lek dikin, ser stêr da datînin. Arê xwe lek dikin, ser stêr da datînin. Eyda Xidir Nebî ye, roja bext miraza ye. Qîz xort bigirin govendê, ev eyda me Kurda ye. Eyda Xidir Nebî ye, roja bext miraza ye. Qîz xort bigirin govendê, ev eyda me Kurda ye. Spas Malî Ava. Temaşevanên hêja di vê bernameya xwe de jî em bi stranbêj, dengbêjê Kurd Rizgan Hasoyan re ye. Tu bi xêr hatî ser sira ser çavan. Sev razî me. Razîbûna xwe dixwazim ji we jî. Rizgan mêvanê me yî ji Ermenistanê ji Êrîvanê hat vê derê û me xwest em hinekî li ser muzîka Kurdên me yî Êrîvanê sohbet bikin. Li wê derê bi çi cûre muzîkê re didin distînin û bi taybet ji ser perwerdehiya Rizgan li wê derê em hinekî sohbet bikin. Dîsa tu bi xêr hatî ser sere ser çavan. Ser razî me, ser razî me. Rizgan em dixwazin hinekî hîn bibin ku perwerdehiya te ya muzîkê çawa dest pê kir. Li wir ez bawer im tu li xwendengeha a Erîvanê ya Romanov Melîkyan te xwendî, te qedand ser deng ez bawer im. Hinekî dikar ji me re behs bike. Serçava ez li Ermenistanê cem e gele miletê me naxwînin. Şkola em naçine cî bilind naxwînin. Ji ez ez çûm eskeriyê hatim. Eskeriyê ez çûm eskeriya Ermeniya min xilas kir ez hatim. Min xwest mamostê me Egîtê Cimo kî derê xandiye Romano Mêlîkyan Konservatoriya Uçilişa cî bilind xweş rind. Min xwest mamostê min ku xandiye ez wira bixwînim. Îja min gote mamostê xwe Egît wira dîsa hevalê me Jênya berpirsyarê wira ofîsê me yê Êrêvanê. Min re alîkar bûn. Min dane qebûlkirinê Romanosê. Cara yekemîn wextê min kulam got, Ermenî min re gotin, got heyf ne Ermenî ye, heyf Kurd e. Qebûl kirin, baş qebûl kirin. Wira jî dîsa min ew gele festîval çêbûne Ermenistanê, Komîtasê cê 140 saliya Komîtas, Komîtas hunermendê wan ye. Paraton bû dîsa mîcazgayîn dîsa dibêjin paraton. Ça Kurdê Ermenistanê ez kulama Komîtas dibêjim. Min cê duda cê duda hanî. Sew yekê jî gele min qebûl kirin. Niha jî dîsa televîzyonê wan diçime stûdyê wan gele Ewê wan da jî komekdar dibim tevî wan cî dibe diçim tevî wan kulama festîfala tev dibim. Ermenî jî divêjim, kurdî jî divêjim gele baş qebûl dikin. Sewekê jî ez dîsa razîbûna xwe dixwazim ji mamostê xwe Egîtê Cimo, ji hevalê me Jênya. Wextê min ez çûm hîn bûm, niha jî baş e dîsa pirsa miletiyê ez timê dixwazim pirsa miletiyê bimaşînim. Ziman, bê ziman ez ku jî bim, ez diçime şayîkî, diçime festîfalekî esas gerî zimanê xwe zimanê xwe bêjim ermen ermenî jî ez gerî zimanê xwe bêjim paşê zimanê ermenî. Ev pir behsa vê konservatuara Romanov Melîkiyan tê kirin. Çi kesê tu dikarî hinek agahî bide me li wir girîngiya wê di nav Sazî û dezgehên ê konservatuarên Ermenistanê di çi ye? Dikare behs bike ji me re? Giraniya wê giraniya wê gele bilind e çimkî hene dîsa em bijin Arno Babacanyan cî heye dîsa dîsa Komîtas konservatura Komîtas dîsa heye her giraniya wî ya Romano çimkî wira em gişt gişt em Ew hîn dibin wira. Destpêkirina ya koma ça yekî de dest pê dikin koma du asakî gişt analîz dikin rind gele baş nêzîk dibin. Cem me serkarê me jî wira. Kulfet e, jin e, gele baş e, gele pirs nêzîk dibe miletê me hes e. Gerî kulamê min kulamê ermenî jî em jin digot wextê min dersê xwe xilas digot esa tu gerî ya kurdî jî bêjî. Gele gele ev dikir heş dikir min kulamê kurdî jî digot. Gele romano jî romano jî merîkî Romanos Mêlîkyan xwe xwe merîkî gelek hifş bîye. Ev dîploma me jî gi dewlet gi jî qebûl dikin, rind qebûl dikin, bilind qebûl dikin. Te li wir perwerdehiya xwe ser deng ez bawerim te stendine? Deng kiriye. Li wir bêtir ez bawerim dengê Ermeniya ya jî dengê Kurdî çawa yanî dikare hinekî behs bikî? Ez kulamê Ermeniya gelek ser xebitî me. Destdarê min Ermenî bû. Mûşê Xarûtînyan xwe xwe jî merivekî gelek baş eyan. Mûşê Xarûtînyan gelek merikî baş tevî miletê me baş. Him kulamê Ermenî him jî dîsa kulamê Kurdî tî min dîsa digot. Lê gele ya Ermeniya. Gele ya Ermeniya. Ji Ermeniya tu mînakekî kare bide me ji straneke wan, ji dengê wan. Tu kare ji me re bêje. Niha bê muzîk esa. Erê bê muzîk yani bêtir. Var varara Ako sara yezo can Ah percan Ho horavel Horî larî lara larî Horavel Horî larî lara larî Can. Spas wek operayê bû ha. Ew kilamê ewna gel hez dikin ya Horovêl du mal in. Erê. Min xwest biçek dîsa kifş. Pir xweş bû ama. Yani tiştekî wisa wek kurdî bû bawer bike yani. Nêzîkî operayê ez bawer im. Ne? Ewa Ev dengaya. Erê. Dengê te. Erê dîsa ez dramatîk tênor im. Tênor dramatîk tênor im. Erê. Baş e, normal ne esa gel esan gelek bilind e lîrîk lîrîk çîçekî zirav e lê ya min dengê mêra dramatîk. Ama gava ku ez te guhdarê dikim ez sedî sed dikarim bêjim tu êzîdî yî yanî. Ne? Yanî dengê êzîdî ya çend carî hevalê me nê dijî bûn mêvan dengekî nêr jêr dibêjin. Dengek wan ê nêr heye. Ê te jî gava min guhdarî kir ew deng derket wisa dengekî nêr e yanî. Wek ez barim tu êzidî yî jî ne? Hebandina min êzidî. Li wir rewşa êzidiya li Ermenistanê û bi taybet têkiliya we bi êzidiyê me yê başûr re li ên Kurdistanê jî bi giştî çawa yê? Dikare hinekî behs bike? Miletê me wira Gele baş normal hene wextêk rind nêzîk nabin tevî problemê me kurda. Em bijin ça nêzîk nabin divêjin em bi tiştê kem kem va dijin divê ewna kalê me kuştine, pîrekê me kuştine, xwişkê me kuştine, dayikê lê de em ewa berd berdin bes seyda. Ew miletê başqe me dane xevet xebatê. Bira derxistine pêşiya birê. Ana em du bira me tevî we şer kiriye, we tevî me şer kiriye. Ê dewa bes. Lê dîsa rind nêzîk dibin. Xastina wan wextê ewna bibin bibînin Amedê. Gelek gelek a mervê me em gelek cidayî nêzîk dibin. Bavê min niha Rûsyayê ye. Min re digot xazila min te re tu diçî Amedê. Gelek bavê min jî gelek heş dikir. Ez cara pêşîn wextê hatime vira Amedê min Kurdê min silav hema sa min re digotin wextê diçî wira Kurdê me hema kê divînî silav silavê bidê. Îja ez wextê hatim Amedê Îja min Cara ewil tu tê Amedê. Cara ewilin têm. Îca min hema hemû re silav dida. Xwişkê xwe re, dayikê xwe re rastî gicidayî em bijin tiştekî em bijin baş qeye. Em bijin ez bira diçime Ermenistanê stûdya Ermeniya jî ew em bijin Ermenî xeber din tev min jî ew li ra giroxê wan tevî min xeber din. Lê ez niha wextê bira divînim we divînim şad dibim kêfxweş dibim. Wextê pêşberê min rûşiye miletê min. Miletê min bav e. Zimanê dê. Rewşa me wira Kurda jî, Kurdê me wira jî hindik hindik. Hindik hindik lê nîvê zaf dîsa xwestina wan wextê welat hebe, ziman hebe, zimanê dayikê em xeber din, dersê me, muzîka me, gi gi zimanê me be. Ana ez divînim muzîkê me vira, pirsê me vira, derecê me, serkarê me, miletê min in. Ez şa dibim, pir kêfxweş dibim. Rizgan, di zaroktiya xwe de ez barim tu di nav muzîka kurdî de hinekî mezin bû. Ne? Hezkirinek te li hember muzîka kurdî çêbû. Çavkaniyê te çi bûn? Te li kê guhdarî dikir? Ev eşqa te ya jî hezkirina te ya muzîkê ji ku hat? Muzîk hezkirinê de mala malbeta dengbêja ez bêjim kalkê min def lêxistiye def defa me lêxistiye. Bavê kalkê min dîsa ew lêxistiye û pê eyar wextê wextê ew dibinê em navê em Ermenî dibin parka pizûk ji re ew eyar wextê ew dikeyê dijî diket navê çî kîjan ça dibe Kurdî Kurdî ça tê gotin zirna me zirna me ew ê berê ew zirnê ew ê berê. Ez nizanim. Zirna lêxistiye dîsa ne de ez ê Îda xwe methê min dengbêj bûne apê min dîsa dengbêj e Rûsyayê dîsa defê lê dixe. Min kulam gotiye heft saliya xwe de heşt saliya xwe de kulam gotiye. Ez dixwastina min wextê ez hîn bûma malbet Digot tu hîn nebe, kê me hîn bûye hîn nebe. Min çû eskerî ez hatim piştî eskerî paşê min hîn bûm paşê niha ez fehm dikim wextê xwendin çiqa baş e, çiqa baş e. Yanî gava tu zarok bû malbata te nedixwest tu strana bêjî? Dixwest stran bêjim ne dixwest ez hîn bûma. Ji bo çi? Tirsa wan? Ji bo tirsa wan digot nava Ermeniya tê ku herî hîn bî, kê me re cî dide. A niha ez tê de dixim wextê hînbûn baş bû niha ez kîrî miletê xwe têm a niha dîsa Xwedê hezkir ez niha di re xwe me hemû tişt pêşketin dibe. Baş. Li Ermenistanê çavkaniyê we yê muzîka kurdî çi bû? Yanî mînak ez bêjim we ji ber ku bêtir têkiliya we bi Serhedê re bû, bêtir Serhedê nêzîkî Ermenistanê te dengbêjê Serhedê guhdarî dikir yanî kasetên wan ya jî em bêjin bi awayekî te xwe digihand wan te li wan guhdarî dikir? Min kulam kulamê me kurd kulamê şivan hez dikir. Şivan. Kulamê şivan ez niha jî hez dikim. Kulamê Îbrahîm Îbrahîm min dîsa dibîst ew herd min gudar dikir. Niha niha jî dîsa zêde bûne dîsa gudar dikim dîsa. Mesela em bêjin wek dengbêj te Şakiro wana gudarî dikir? A Şakiro jî. Ez wê dixwazim bêjim yanî ji ber ku hêlik te ya dengbêjiyê heye ez bawer im û te hinekî xwe ser wê ava kir, ser wê binesaziyê te ava kir, ser wê bingehê te ava kir. Mesela gava te Şakiro gudarî dikir te çi hîs dikir? Yanî ji ber ku ew li Bakur bû Çanda Bakur, folklor, kultura Bakur bêtir di stranê wî de hebû. Tu jî li Erîvanê bû. Peyvê ku tu tê nedigihêştê, te fêm nedikir hebûn di nav wan strana de peyv. Û mesela gava te guhdarî dikir te ew formaya, te ew qalbaya te çiqas nêzîkî xwe didît wek anha wek dengbêjekî gava ku te. Min gelek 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 nêzîk ez niha jî niha jî li dim. Min berê min em bijin başqe nêzîk dibûm em bijin ew folklorê wextê Şekro ew kulamana dihate gotinê. Hebûn tişt em bijin min fehm nedikir çimkî em jî Ermenistanê em xeberê Ermeniya gelek tev dikin. Miletê me Kurdî ku dijî ku zimanê başqe yê Rûsê her milet ku dijî ziman tev. Îcar niha ez giranî gele didim gele didim dengbêjê me hunermendê me gelek hez dikim kulamê Şekiro jî nêzîk dibim niha hê cidayî dibihim. Baş dibe. Tiştek mînak tu karî yanî min ji stranekê ya dengbêjê ji me re bêje. Mesela forma ku te bi ya ermenkî got bi rastî pir xurt bû yanî. Ya kurdî? Yanî ya kurdî dikare wisa bêje ya jî heye tu van strana dizane? Di wê astê de em bêjin, di wî dengî de. Hene, ez ê dîsa bixeftim, ez ê dîsa bêjim, ez ê kulamê me kurdî hene sakî lê ez ê dîsa bikim ez ê bêjim. Ez ê niha kulama koçerê bêjim. Kulama koçerê dema min ra got dîsa vira hate hezkirinê jî, wira Ermenistanê jî kulama koçerê ya şerê wî biro. Gela cem hezkiriye. Ev stran kê gotî berê? Kulama Şeroyê Biro ye. Şeroyê Şeroyê Biro hunermendekî gelek baş nivîskara wî ye. Ez nav Em godarî bikin te. Were lê koçerê lê koçerê Lê koçerê lê koçerê Were lê koçerê lê koçerê Koçerê emrê malî gunda Koçerê roja me derketiye girî daxê wê eyan e Emrê rojam derketiye girî daxê wê eyan e Ax de xula xula wê belekiya Ser halê dilê min û te ra wê eyan e Ser halê dilê min û te ra wê eyan e Koçerê kurman kire gazî Eva hala qene hale em tê danin Eva hala qene hale em tê danin Keçê kurmal de tu were De tu were koçeram sozê poşman bim Ber dilê min rû te ra kul û derde ça merezim Were lê koçerê lê koçerê Lê koçerê lê koçerim Were lê koçerê lê koçerim Koçerê emrê malî gundam Koçerê roja me derketiye girî daxê kêrî kêrî Emrê rojam derketiye girî daxê kêrî kêrî Ax demê sê koçeram derketiye derê mala bavê xwe Pezê mala bavê xwe da bêrî kêrî kêrî Pezê mala bavê xwe da bi kêrî kêrî Erê delîlê det werim mala bavê xwe kê ditirsî lê lê kê newêrî Were lê koçerê lê koçerê lê koçerê lê koçerim Were lê koçerê lê koçerim koçerê emrê malî gundam Koçerê lê koçerê narînê narînê hoy nar koçerê lê koçerê çi digo wan çavê reş naxazim keçika bêdê narînê narînê hoy nar naxazim keçika bêbav çi digo wan çavê reş Koçerê lê koçerê narînê narînê hoy nar koçerê lê koçerê çi digo wan çavê reş wez hatim ya lê wedam narînê narînê hoy nar koçkera rê me neda çi digo wan çavê reş wez hatim ya lê weda narînê narînê hoy nar koçkera rê me neda Çi digo wan çavê reş. Spas Malî ava. Dengê te xurt e. Gava min te guhdarî kir, stranbêjê me yê Kurdên Anadoliya Navîn hat bîra min bi rastî jî. Pir dişibin hevdû jî. Nizanim bala te kişandiye waya. Kurdê me yê Ermenîstanê, Kurdê me yê Qafqasyayê ê ku li wan dera dijîn û Kurdê me yê Anadoliya Navîn Him bi peyv baxaftinê xwe pir dijibin hev û cureyê muzîka wan jî dijibin hev do. Nizanim te li Kurdê Anadoluya Navîn guhdarî kirî qet? Yanî Kurdê me yê Qirşehirên, yê bêjin ên di ê li Haymanayê û yên di yanî pir nêzî hevdûn in. Eger ku wextê te çêbû ez dixwazim tu hinekî lêkolînekî li ser wan bike yanî pir nêzî hev in. Nêzî hev e. Niha bê muzîka ez niha zanim zanim bibaxşîn xeme hinek rinî be hinek baş be lê Bê muzîka aqa jî pêşkêşî miletê xwe dikim. Seba miletê xwe ez ê hemû tişt bikim wextê baş be. Yanî me xwest em nimûneyek yanî mînak bistînin ji wir stranbêjiya wir û ji ber wê jî yanî esil em bêjin muzîk ev e ji xwe dengê yanî di kurdî de dengbêjî û paşre jî. Muzîk lê hatî barkirin, muzîk amûrên cuda cuda û wekî din. Em werin ser hinekî jiyana te ya li Ermenistanê pê girêdayî ya hunerê. Çawa derbas dibe jiyana hunerî li wir çawa yî ji bo te? Ji bo min normal e. Min re em bijin min re dibêjin were dersa Kolêj hene yê Ermeniya were ders bide. Ez ders bide zarokê Ermeniya. Ez naxwazim. Çimku ez dixwazim dersê bidime miletê xwe pê zimanê xwe. Heye di. Ez niha diçime Şaya Rûsyayê diçim, Gurcistan nêzîkî me diçime Gurcistanê. Niha ez ê piştî bira Amedê wextê ez herim ez gerê herime Gurcistanê şayî hene dîsa du şayî me hene ez gerê wira derbas dikim. Nava şaya de derbas dikim. Dîsa şoxlê min karê min heye dîsa wira em gerî tev hevalê Ozman hevalê me wira ne tevî mamoste Egîtê Cimo em gerî xwe ra klîp çêkin dîsa kulam em dixeftin ser wira niha de dixeftin. Pêşê mala Xwedê sana dibêje ne çi dikî merî meriv çi dike gerî bêje pêşê mala Xwedê. Ez jî dibêjim pêşê mala Xwedê û şoxlê min jî hemû tişt baş dibe. Erê baş e. Baş e. Ermenistanê normal dimaş e. Li wir saziyên Kurda henin ê ku em bêjin hunerî. Mesele mînak wek li vê derê em bêjin wek Navenda Çanda Cigerxwîn ya Antîran. Ay ay hewa Ew tiştekî him te got him jî ez terekî isa dilê min ew bû tine. Tine ewa jî paytexa me lape mezin Amed e. Wê wê yekê ez gelek qebûl dikim weke serê xwe. Ermenistanê tine tiştê sa. Zarokê me jî naxwînin gelek. Gelek niha biçek cihalê me niha îda serwext bûne dixwînin. Lê berê ne nedixwendin. Lê tine şkola me hene şkolê me hene elegezê zimanê kurdî hene lê yê muzîk tine. Yê muzîk lîstik lîstikvan hene dîsa lê em bijin ya deng e tine. Lê Ders cê dersa wextê dersê dersên dibin hene. Lê ya muzîk tune. Vira gele cidayî ye. Yanî perwerdehiyê muzîkê yê ku li Ermenistanê tê dayîn jî ji bo zarokê Kurda bijî hemû bi ermenkî ye. Ermenkî ye. Hene wextê em çê dikin kurdî na xwe de em î de miletê me yê êzdî kurd wira xwe re çê dikin kifş dikin. Hene em xwe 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 re çê kifş dikin. Lê em bijin issa wextê Hebe tune. Em bijin dibe wextê her milet pirsê xwe kifş dike, festîval dibin. Miletê Kurd, miletê Hûyn, miletê Asûrî em me kifş kiriye, me kifş kiriye her miletek kulamê xwe, kulamê miletiyê kifş dike. Heye esa ci didin na. Ermenistanê gele baş nêzîk dibin Kurdê me re. Gele baş biratî heta niha jî heye. Ez wextê dihatim jî min re digot wextê diçî here dêra me. Diçî min wan re soz daye ez ê herim dêra wan jî çûme jî dîsa ez ê herê biçim. Gele wana jî gele pir silav dikirin vira miletê me. Gele rind nêzîk dibin na me re cî didin. Baş e tu car navêjin ez wextê derbas dibim miletê xwe dibînim ez divêm roja we xêr. Paşê ermenkî jî dibêjin barêv dzêz. Pêşî zimanê xwe dibêjim roja we xêr. Paşê divêm barêv dzêz. Normal e esa gerî bibe. Meriv wextê xwe nas dike ku cih jî bî tu xwe xwe nas bikî her miletê te re qedir bide. Her milet. Lê wextê meriv xwe nas nekir her miletê bide xebitandê wî ya. Bê esa em dibêjin em hûn ê bibaxşin divê wextê merivê esa siyar dibin ser dajon. Wextê meriv xwe nas nekir. Ew wisa ke lê miletê Ermenî wextê tu xwe nas dikî hê te re qîmet dide. Em jî gerê her me em şa bin wextê ji Xwedê xwe razî bin em çi milet in. Qe miletek jî nikare zimanê dayika min bêje ez niha xeber didim qut ke bêje na xeber nede. Ew ê sakî Xwedê wê finçikê wan re bîne sa dibêjin. Xwedê ser kele bîne. Ça dibe? Her yek navê dayika min ça xeber de ez ê sa xeber dim. Ez sa pêş bînim navê dayika min Xezal e, Gulê ye. Ez ê navê zarokê xwe danim Xezal, Gulê, Çîçek. Çima danenim? Çima me naylin em serbestbûna me a meniya me ew e. Menî ew e. Çima? Erê em bêjin çima? Ew ma tu mala xwe ez mala xwe. Ez ê qedir bidime te qedir bide min. Lê wextê yek heye wextê xebatê me Kurdê me Zaza, Sora, Gora gişt pirsê me yek e. Êzdîtî gişt yek e. Em dixwazin wextê serbestiya me hebe, milet hebe, ziman hebe. Wextê em bikaribin zarokê xwe ana çima dengbêjê me em çima hene dengbêj ez dengbêjê me hene ez cidî jî nas nakim. Çima? Çimkû ez çûme dersê Ermeniya. Çima em evê xwe xwe yê baş nas nekin? Çima em nas nekin? Çima zarokê me nas nekin? Çima em zimanê xwe mal da zimanê xwe hene ez qebûl nakim wextê zimanê xwe Ermenî xeber din, Tirkî xeber din, Rûsî xeber din hene. Ay ewa ji tê zanî ji çi? Tê ji dê bava. Wextê em gerî zarokê xwe re bêjin Kurdî, Kurdî xeber din. Berê ez baxşin ez bêjim berê ez wextê zarok bûm, biçûk bûm. Dayika min laçik, ew laçikê me Kurdî danê serê xwe. Min digot dayê min got wextê tu tê danane laçik çima got? Min got ez şem dikim. Ermenî laçik dananin, didanene. Îja niha ez heyra wê laçikê me ew laçika me Kurdî hez dikim. Niha ez pê ereba wextê herim bivînim miletê me laçik dadine ser xwe hez dikim, pir hez dikim. Ez niha jî dibêjime dayika xwe dayê can dane. Dayika min dane kengî ew laçik. Apê wan laçika em hatine naskirin. Em hatine ber miletê başqe em hatine. Sewra jî em gerî weke serê xwe qebûl kin ev tiştan. Tiştê mezinê me kirine. Em bîr nekin anîna dînê xwe, anîna mezinê xwe, anîna kalê xwe. Hûn ji vir, hûn ji Serhedê çûn Ermenistanê Rizgan ya jî hûn li wir bûne? Na em ji vira çûne, em ji çûne ji Bîra min çû em ji ku Jalê Wanê Qersê. Qers. Qersê. Em ji Qersê çûne. Em ji Qarsê çûne Qers. Tekiliya we bi merivê wê Qersê heye yê mayî ya? Na nizanim. Em ji Zorê Zorê çûne. Em Zorê çûne. Zorê. Isa nizanim bavê min ê zan be kalê min ê zan bin lê ez isa biçek lê pey vê re ez pey Amedê re gele tiştek cidayî bû ez hatim min Wetanê me dîsa eva wetanê me. Ez pey vê re ez ê biçim ez ê bixebitim ser wê ez ê bijim bavo em ça bûye ça nebûye ez ê îda ser wê bixebitim. Qersê em hatine ça bûye ça nebûye. Baş e baş e. Amûrê te navbera te û amûrên kurdî çawa yî? Ya jî amûrên muzîkê em bêjin bi taybet. Tu li kîjan amûra dixe û tu ji kîjana hez dikê? Xenî deng yanî. Em bêjin ça hez dikim amûr? Yanî amûrên muzîkê tu hez ji defê dikê, tu hez ji em bêjin piyanoyê dikê, tu hez ji kemanê dikê. A. Kîjan hez dikim? Tu hez dikî û tu li kîjanê dikare lê bixê yanî. Ez hez dikim zurnameya kurdî. Ez gelek hez dikim zurnameya ku zurna gelek hez dikim. Ez def lê dixim. Defê jî pê çomax lê dixim. Wira cih hînbûnê piyano hîn bûme. Sewra ew hez dikim. Kemenê jî hez dikim. Baş e. Rindê jî dikim. Gişt hemû hem her muzîk ewek wî bîna wî heye. Hemû jî hez dikim. Tiştê muzîk be ez pir hez dikim. A carna wextê ez rê diçim ne ez xwe re xwe re kulama dibêjim. Tişkeka dilê xwe vekim ez divêm min re bêjin ku ev kulama dibêje. Ê bêjin eva dîn e çi ye kulama dibêje lê nava xûna min de heye. Hez dikim kulama dibêjim rê diçim destê xwe çokê xwe dixim lê dixim kulam ese geriye ev kulam. Rizgan tu pêşerojê de tiştekî ku di muzîka kurdî de çêbikê heye di xeyala te de tu dixwaze tiştekî bike. Yanî tu dibê îro li Ermenistanê sazî jî tune nin û dezgeh jî tune nin. Eger bibe îmkan û derfet çêbibin li wir dersên kurdî bide û em bêjin yê muzîkê yanî yê hunerî amadehiyek te ya jî em bêjin fikrek te ne bi vî rengî heye? A fikrê min mamostê min Egîtê Cimo gelek xwest wextê ez bême hema vira Amedê. Erê. Bime Amedê wextê ez binêrim ka miletê min çi dike xwe xwe gelek xwestina wî wextê ez ça xwendiye min Ermenistanê ez dersê bidime miletê xwe yê Kurd gelek ez hez dikim. Hez dikim teva zarokê miletê xwe. A dîsa çendek pê de cem konsera Aramê Tîgran wira tevî opera tevî xorê me kulam got. Gele cidayî bû, gele dîsa min got, gele baş, kêfa min hat. Wextê geh hemû miletê min in. Xwe rê da kulamê min digotin. Min jî rabû dîsa kulamê kurdî got, kulamê ermenî gele xweş. Gelek dixwazim wextê ders bidim. Gelek. Ê çêbe. Tu muzîka kurdî bi giştî tu dikarî bişopîne Rizgan? Ew îmkan derfet li Ermenistanê heye? Meselen bêjin Li Bakur, li Başûr, Rojhilat be, Rojava be. Ji ber ku gelek cara mêvanê me yê tên vê derê bêtir ji perçeyeke Kurdistanê ne, em behsa wî perçeyê dikin. Yanî muzîka wan di çi astê de ye, çiqas pêşketin heye. Lê yê te ne ji yek perçeyê jî mixabin. Tu ji Ermenistanê tê vê derê. Me hinekî behsa wir kir yanî şert û mercê wir wek ku te got zêde ne baş in mixabin ji hêla pêşketinê ve ji bo muzîkê ez dibêjim. Îcar tu muzîka kurdî seranserê Kurdistanê li her çar perçeya tu dikare bişopîne mesele muzîka kurdî çiqas pêş dikeve, pêşketina wê çawa ye, amûrên muzîka kurdî çawa in. Ji ber ku tu perwerdehiya xwe bêtir li Ermenistanê bi muzîka ermenî dibîne û ev yek jî dibe ku kêmasî be ji bo yekî kurdekî ku dixwaze xwe nas bike, muzîka xwe nas bike. Ji ber ku îmkan û derfet tune ye ez dibêjim. Yanî tu çi dikî li wir? Yanî tu dixwe dikare xwe bigîne. Mesele li başûr yan jî li bakur muzîk di çi astê de ye? Muzîka kurdî ez dibêjim. Tu dikare bişopîne, tu dikare ji wan çavkaniya hinekê sûd wergire, fêde bigire. Ha baş, baş e. Te tiştekî rast got. Ez dibêjim miletê me, kurdê me, kulamê me, pirsê me gelek Pêşin ez eva sedsele bizanim zanî çimî çimku Ermenî bira nek tenê Ermenî gelek milet ji kulamê me Kurdî hildidin. Hildidin çê dikin zimanê başqe divêjin. Dengbêjê me gelek baş e ne çimku ji wira jî hildidin. Ya min jî ez bêjim wextê ez gelek Hez dikim, hildidim jî, dixebtim jî, çê dikim jî, rinde baş nêzîk dibim. Hem niha dîsa kulamê me wira Ermenistanê hene hemû zanim pêşketin kîjan kulam. Lê gelek jî rastî bêjim wextê ez kulam kulamê me kurdî her parçe kîjan kulamê me hene ez gişt hildidim, dixebitim, dibêjim û gerî bê gotinê. Hemû cih rind germ nêzîk dibin. Ê ku tu wisa bi taybet wan dinasî heyî ku tu hez dikê û wek deng bi wek tiştekê din. Kulamê me dengbêjê me kurdê me. Kulamê me ez kulamê Îbrahîm Kulam Îbrahîm hez dikim. Yê şivan me got dîsa hene dîsa dengbêjê me hene ya hemîna Yusuf jî Yusufê me dîsa Kurd e. Hene dengbêjê me gele hene. Baş nêzîk dibim. Normal e normal e. Bernama me jî wê hêdî hêdî biqede ber bi dawî ve em diçin. Em dixwazin straneke te ya dengbêjiyê hebe yanî ya dibe ku ya te be ya yan jî klasîkê kurdî be. Em bi wê biqedînin bernama xwe. Em xatirê xwe ji temaşevana cemê bixwazin. Daxwazeke te, gotineke te hebe pêşî em bigirin û paşa jî em ê bername biqedînin û bi stranê. Ez jî zaf razî me ji Sterk TV wextê we te jî min qebûl kir te got werê ez werê stûdya me. Zaf razî me ji we ji hem ya ji stûdya Sterk TV razîbûna xwe dixwazim. Bira bijî Kurd Kurdistan bira rokê jî xwestina min, xwestina min miletê me giştî bigihîjne hev, wetanê me hebin, jiyana me hebe, zimanê me hebe, dersê me, zimanê me heye. Zimanê me dinya bira bela be. Dinya heye bela biye lê xwestina min muzîk be, ders be, çi be Git heve giştî be. Baş mala te ava. Razî me. Em ê bi stranekê biqedînin. Ez xatirê xwe dixwazim ji temaşevana. Bînerên hêja, di vê bernameya xwe jî de em bi Rizgan Hasoyan re bû. Me xwest hinekî em rewşa Ermenistanê, jiyana wê derê û muzîka kurdî ya li wê derê bi we re parve bikin. Heta bernameyeke din bimîn bi xêr û xweşiyê de. Şev baş. Ax de were ya ya. Were ya ya Were ya ya Were ya ya Ax de were ya ya Wê xayo gela me mêran e. Ax Seîdî nado Yane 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 Ax tevega destê Seîdî nado Xas xavanê berhûnan e. Ax de were ya ya Were ya ya Were ya ya Were ya ya Ax de were ya ya Wê xayo kela me mêran e. Ax xezalê Gotin Cemîl Xanê Em ê herin xwe bavêjin ber hekîm û doxdiran. Em ê bêjin hekîmo wezê bextê te Xwedê dan. De tu bike bilezîne dermanekî kavla bêrûta şewitî bînim. Birîndarê mala bavê min birîna wî kûr e derman pê nabim. Ax de were ya ya were ya ya were ya ya were ya ya ax de were ya ya wê xayo kela me mêran e.